Mizgîn Xelîl, Berdevka Kongra Star ya Herêma Firatê. Ji xwe ez ji mewalîdê 1990 me, ji gundê Helincê me. Em di mal de em bibêjin çar bira û du xwîşk in. Û zaten ji xwe em bibêjin di mal de me jiyanê xwe yanî bi rengekî xwendinê me derbas kir destpêkê. Yanî ji xwendinê seretayî hetanî navîn û amadehî û piştre em derbasî zanîngehê bûn. Me dixwend li Heleb yanî li wê derkê me dixwend min beşî arkeolojî ez salê dudiyan bûm yanî em kê derbasî dî ezmûnê xwe dawî salê dudiyan me dikirin. Piştre zaten ji xwe em bibêjin alozî û qeyrana ku li Sûriyê dest pê kirî destpêka xwe de bûn. Ji ber vê yanî wê demê me êdî me xwendina xwe rawestand êdî me nikarînbû yanî zanîngeh berdewam bikira. Ji ber vê em hatin vê derkê. Ji xwe yanî ku em hatin jî êdî şoreşa 19 tîrmehê jî dest pê bû, derfet û îmkanên em bibêjin li vê derkê jî hatin vekirin. Me li vê derkê jî cihê xwe di nav de girt. Yanî ez dikarim bibêjim wekû malbat jî ji destpêkê de mezinbûnê ku em mezin bûn, bingehê ku em li ser rabûn, yanî ez dikarim bibêjim pir zêde yanî pirsgirêkên wekû zext û zordarî li ser zarokan zêde di wan em bibêjim bi îşkenceyan re carne însan derbas dibe filan tişt miştên wanî zêde astengî me nedîtin. Bîtir ez dikarim bibêjim yanî wekû pêşeng Ji me re yanî a ku bîtir li ser vî bingehî em rakirin jî nedihîşt ku em mihtacê tiştekî bibin, dê bes tenê ji bo zarokên xwe her tiştê peyda bikê, hemû derfetan ji wan re ava bike. Yanî va tişta bîtir pêşengtiyê wê dayika min dikir. Di mal de zaten dayik û bavê min hebûn û zaten min got jî em xwişk û bira bûn. Min û xwişka xwe me dixwand. Di vê derkê de zêde min got yanî em rastî ti pirsgirêkan natin. Helbete yanî di nava jiyanê de ekî de wê demên zehmet jî hebin, demên ew jî hebin lê hema yanî ke di em bê di mezinbûna me de jî bi vî rengî yanî pir zêde em rastî pirsgirêkan natin. Belkî di alî wet'î madî de jî yanî wet'î me navîn bû yanî ji destpêkê de bavê min jî birayê min jî her tim dişixulîn dixebitîn ji bo em bibêjin ku malê xwe Em bibêjin pêwîstî mal temîn bikin. Li ser vê esasî yanî her tim li dûr bûn yanî li dûr dişixulîn, li dûr ew dikirin. Li vê derkê dî min her tim li mal bû, her tim bi zarokên xwe re bû, bi wan re mijûl dibû meselen pêwîstiyakî wan hebe, aciziyake wan hebe, meselen nerehetiyake wan hebe her tim dayîk bi me re bû. Yanî em ji hev neqetiyan. Heta em dema derbasî zanîngehê bûn jî dîsa dayika me bi me re bû. Yanî bi me re derbasî wî alî bû. Yanî wekî din em dikarin bê tevî rast e meselen me xwendin dikir, me ew dikir yanî me jiyanê xwe bi xwendinê derbas kir. Lê hema ji alî partîbûnê de, ji alî welatparêziyê de, di alî kurdayetê de jî bi rastî yanî ji destpêkê de em jî ke wekû malbat jî û wekû gund jî ez dikarim bibêjim yanî gundê Helincê taybet yanî gundekî ku bi rastî ji pêşiya avakirina vê hereketê de piranî kes em bibêjin derbasî nava refên partî bû yanî derbasî partîbûnê bû cihê xwe di nava partîbûnê de girt. Di vê derkê de yanî bi rastî hîn bîtir naskirinek ji vê partiyê re çêbû, hîn bîtir welatparêzî di nava me de hîn bîtir em bibêjin kokê xwe rehê xwe berdan yanî em pê re ew bûn yanî ez dikarim bêm yanî ji destpêkê de me nas dikir, ji destpêkê de kar û xebatê ku dihate kirin piranî di nava Helincê de dihate kirin. Me ew dikir belkî me bi salan jî dixwend yanî Me xwendin me salê xwe bi xwendinê jî derbas kirin tevahî jiyana xwe bes di hundir mal de jî wekû çanda kurdayetî yanî dihate jiyan kirin bi rengekî sirrî bû belkî. Lê hema nakokî pir bûn meselen ke kurd û tu darî meselen li wê derkê tu bi zimanî kurdî li ber em bibêjin ereb biaxivî belkî pirî caran qedexe dihate dîtin belkî pirî caran me êş didîtin me zehmetî didîtin yanî wekû ne qebûlkirina ke kurd yanî di vir de di hundirî dibistanan de di hundirî taybet di zanîngehê de tiştekî wekû tiştekî biçûçik lê nihêrandin bi vî rengî yanî bi rastî nakokî dî di hundirî me de mezin bûn. Lê hema ez dikarim bibêjim ferq û cudahî pir bû. Bi rastî dema ku va şoreşa hate avakirin, dema ku her kesî di erkekî û karekî de cihê xwe girt, di wê derkê de êdî me ferq û cudahî pir zêde nas kir. Yanî bi rastî çandekî ezberkirî, çandekî ku tu ne çanda te yanî bi rastî. Em dikarin bên yanî wekû ke ereb jî di vir de belkî gelek pêkhate jî di vir de hene meselen bi navê Komara Erebî ku rabû û tevahî qewm û em vê pêkhatê di nava xwe de hatine helandin û bi çanda erebî tam hatine xwendin. Di wê derkê de qirkirineke bi rastî giştî hate jiyankirin. Min got yanî destpêkê de meselen me jî ji zimanê xwe hez dikir, me jî dixwest em bi zimanê xwe biaxifin, demê tu bi zimanekî din biaxifî tu nikanî bînî ku tu dixwazî tu îfade bikî. Meselen em li gund bûn li Helincê li wê derkê ziman dihate dayîn destpêk bû hîn. Çawa ku şoreşê dest pê kir me ziman, zimanê kurdî, me xwe fîrê zimanê kurdî kir. Zaten asta yekemîn û duyemîn hebû. Me astê yekemîn û astê duyemîn bir. Pişt re zaten ji xwe em derbasî xebatê ê em bên ê mamostetî û yekîtiya mamostan bûn. Dest pê kir wê derkê min cihê xwe girt yekemîn kar ez derbasî bûm. Zaten ji xwe di nava Esna ku şoreş çêbû yanî di wê derkê de yanî demeke pir nêzik dabû hîn ne her tişt hatibû çêkirin hîn ne sazî hatibûne rûnişkandin di wê çaxê de me cihê xwe girt yekser min ziman bir û di vera jî zaten ji xwe di nava xebatê Yekîtiyê Mamostan de jî wê çaxê xwendinê rejîmê jî zaten yanî ke em bibêjin erebî êdî rehet rehet ji ortê re bûbû yanî em bibêjin Dî zaten ji xwe me got şoreşa nozdeh tîrmehê çêbû û tiştek li wê derkê nema û rejîma Be'sê êdî nema û li vê derkê êdî çi çandekî ku êdî em bi xwe dibistanên xwe vekin. 2018 û şinva êdî em derbasî xebatê xweser bûn yanî xebatê jin bûn. Di vê derkê de belkî bi rastî yanî ew jî bîtir di dema lêkolînê de Bîtir me beşên bîrdozî jî dixwendin. Yanî di wê derkê de meselen wekû jin, naskirina jin, taybetmendiyên jin, ji bo nasnameyekî azad lêgerînê jinan bi çi rengî bê, di vir de gelek tişt yanî balê meran dikişandin. Ye ku dema em derbasî xebatê jin bûn yanî bi rastî hezkirinek jî re hebû. Hevaltiyekî xurt di wê derkê de hebû. Girêdanekî xurt yanî bi Rêber Apo re hebû, bi şehîdan re hebû, bi şehîdên jin ê pêşeng re hebû. Xebatê jin yanî Kongra Star lê di nava sazî zimên de xebatê jin. No, Kongra Star. Ez bibêm Kongra Star. Yanî piştî wê zaten di 2018 de êdî em derbasî xebatekî jin Kongra Star bûn. Di wê derkê de bi rastî hezkirinek çêbû. Daxwazek ji bo xebatên jinan hebûn, ji bo pêşxistina xebatên jinan taybet yanî demek bû dirêj me xebatê perwerdeyê didan meşandin êdî digotin yanî gerek e meselen em bibêjin ji perwerdê ji her beşî êdî xebatê jin ji ber xebatekî girîng e yanî her kes cihê xwe di nav de bigire bi rastî di wê derkê de hezkirinek çêbû. Kar û xebat û amadekarî ji bo konferansê dihatin kirin. Zaten ji xwe me got yanî kar û xebatî ku tê jî kirin di nava civakê de karekî sivîl e yanî medenî ye. Jin her tim yanî ke rêvebirî jî û komîte jî her tim yanî kar û xebatê xwe di gundan de dikin, di beldan de dikin. Me sê hevalan bi hev re kar dikir ke qordînesyon yanî. Zaten ji xwe Şehîd Zehra jî bi me re bû, berdevka Kongra Star bû. Ez jî endama Qordînasyona Kongra Star bûm. Me bi hev re xebat dikir. Hevaltiya ke me xurt jî bi hev re hebû û ji bona kar gelek caran em piştî kar jî ku tiştek heba, tiştekî awarte heba jî em li cem hev dibûn û gelek caran jî me bi hev re sihbet dikir, em dihatin. Yanî di wê rê de Em belkî tim û daîm yanî 24 saetî xwe jî me bi hev re derbas dikirin. Wê rojê zaten di 23 Hezîranê de hatin li gel me bûn mîvan. Yanî gotin em têne û zaten ê min jî wê rê dersa min hebû. Min ders li Akademiya Şehîd Şîlan dida. Me wê rê hevdin nedît. Ew jî çûbû kar li xetan û li gundan kar dikir. Dema ku ez hatim û got em têne, zaten ji xwe westiyane jî, gotin xwarinekê amade bikin em têne. Hatin me got Zehra me re têkilî dabû got ez tême. Dema ku hatin zaten me hîn ji wan re xwarin amade dikir. Ez çûm mal, ez jî dereng çûm ku ez çûm dî dayika min li mal e. Û me got yanî mîvan têne hevalê me ne û em xwarinê hazir bikin werin bixwin westa bûne. Û ewna hatin û ez ketime hazirbûna xwarinê. Min xwarin hazir dikir û Zehra wan jî û heval hebûn bû li derva rûniştî bûn û dayika min bû. Ji xwe re li derva sohbet dikirin di nava baxçe de ortî em bibêjin di nava baxçe de kursiyên xwe danîbûn û ji xwe re rûniştibûn sohbet dikirin. Ên tiştek tune bû mesela însanên medenî ne, însanên em bibêjin rêxistin rêxistinê didin avakirin di nava civakê de yanî. Girêdayî leşkerî tune ne, girêdayî ti tiştekî din tune ne. Tenê kar û xebatê civakî didin meşandin. Li ser vê esasî yanî rûniştî bûn û ez jî li hundir bûm. Dema me dî dengek hat, min dî hema dengek hat û pir zêde yanî ew dengekî ez bibêjim mîna ku merî li derve dibîstê ew denga nate min ji ber ti di hundir de bî pir zêde dengî wê nête. Dema me hîn xwarin amade dikir û hîn xelas nebûbû me dî dengek hat. Dema ku ez derketim min dî cenazeyên hevalê me li erdê ne. Yek dayika min e û di dijî hevalê me ne. Min dî ev cenazana li erdê ne û em ketin ew ê tevgerê çawa wanî bû, bi çito, bi çi rengî rakin ew bikin. Yanî bi rastî ez dikarim bibêjim Yanî komkujiyekî ku hate çêkirin di 23 Hezîranê de bû. Belkî niha jî dîsa em rastî salvegerê Şehîd Sema tên û piştî wê sîmehê Şehîd Zîlan e. Gelek komkujî yanî çêkirin, gelek jin kirin hedefa xwe, xwestin jin teslîm bibin. Yanî wekû hereket jî heta niha ku li ser piyan maye û ku xwe daye avakirin û ku xwe daye rûnçikandin ew jî encama zanistiya jinên hanê berxwedêr e, jinên pêşeng e, jinên têkoşer e ku xwestin ji bona azadiya jin, ji bona ku jin di lêgerînekê de bê ji bo azadiyê xwestin kar û xebatê bikin. Kongra Star jî xwe li ser vê esasî ava kir, xwe li ser vê esasî xort kir, xwe zanistî kir. Xwe civakî kir, di nava civakê de xebatên xwe dane rûnişkandin, me got şaneyên xwe çêkirin, jin bi rêxistin kirin, li dijî kuştinê derket, li dijî êrîşê derket, li dijî her tiştî derket, êdî bû bersivek ji bo civakê. Di wê derkê de hevalên me ê rêveber meselen Zehra Berkel hebûn û dayika min maleke welatparêz bû, bi welatparêziya xwe dihate naskirin. Ê xwestin tirsekê di nava jinan de çêbikin, xwestin vê xebatî rawestînin. Ji ber vê bi rastî yanî di vir de dema şehadeta wan û em bibêjin ew cinazana ku min dîtin belkî bi rastî gelek car tu bibêjî wela dijmin jî hedef û armancê dijmin ku tirsekê çêbike yan ez ke xebatkar û qordînasyona Kongra Star êdî nema ez dikarim kar bikim, êdî ez bitirsim, êdî kesek kar neke, êdî her kes karî xwe rawestîne. Lê hema wa cenazeyan ez dikarim bibêjim hêzek di hundirê min de ava kirin. Yanî hêzek dane ava kirin ku êdî xeta van hevalan, şopandina riya wan, di xeta wan de bilindkirina asta tekoşînê hîn bîtir di hundirê min de xort kirin. Yên ti carî Tirsek di hundirî min de nedan avakirin ji roja destpêkê û ji ji em bibêjin di dema wê şehadetê de bi rastî ji xurtkirinê zêdetir tiştekî din nedan avakirin. Hîn bîtir kesayeta xwe naskirin, hîn bîtir pîrozkirina hereketa jin di hundirî min de ava bû. Yanî wekû jin xetekî esasî ye, xetekî pîroz e û ji xwe berê jî pîroz bû. Lê hema piştî şehadetê hîn bîtir min girîngî da xebatê jin. Yanî niha ez wekû kesayet min got jî belkî berê jî min gelek xebatê perwerdeyê da destpêkirin û gelek xebat me kirin û me meşandin û hêviyê me jî pir bûn. Lê hema niha û min got piştî ez derbasî xebatê jinan bûm û şehadetên ku çêbûn jî lê hema girêdanekî pirî mezin çêbû. Girêdanekî pirî mezin bi jinan re, bi civakê re, çawa hîn bîtir em tolê wan bi zanistî hilînin, yanî bîtir xwe zanistî bikin, bîtir di alî jin de, kûrbûnê de hîn bîtir xwe mezin bikin. Yanî wekû artêşekî jinan xwe bi zanista xwe, bi naskirina xwe ji hereketa xwe re, ji şexsê xwe re, ji kesayeta xwe re, bi avakirina kesayeta xwe ancax em bikaribin tola hevalê xwe hilînin. Bi rastî demê ku tu xwe mezin bikî, yanî çawa meselen Zehrayek kuştin yan Zehrayek şehîd xistin, bi hezaran Zehra derkevin li pêşberî vî dijminî bisekinin û bibêjin na ji dagirkeriya te re. Na ji şehadetên hevalê me re yan na ji tundiya li ser jinan re. Yanî bi rastî tiştên bi vî rengî derdikevine pêşberî me ran. Yanî ji tirsê zêdetir tekoşîn, xeta berxwedaniyê esas girtin, mezinbûn di artêşa jin de, xurtkirina xebatên jinan bi her rengî, bi rengî rêvebirî, bi rengî eskerî, bi rengî diplomasî, bi rengî civakî, bi her rengî xebatê jin xurtkirin hîn bîtir niha bû plana me yê yekemîn.